Abdullah Kavan doğru haber. Serê salê baweriya mîna Müslümanan lê jiyana weka ecnebiyan. Serê salê hat wê texwîmên nû sala 2025 nîşan bide û derheqê ser salê de ez pêşiyê dixwazim bi vê gotina Papa dest bi nivîsa xwe bikim. Digot ku Müslüman serê salê ji me baştir pîroz dikin. Ev gotina Papa careke din nîşan dide ku em Müslüman kabê çawa ketine nava paşil û dafika çand û kultura emperyalîzmê. Ev gotinên Papa ji bo Müslümanan hem îbrete û hem jî zîllete. Lewra civakên teqlîdkar nikarin bibin ji civakên ku wan teqlîd dikin. Dibin boçik û teriya civakên ku wan teqlîd kirine. Kesên teqlîdkar nikarin bigihêjin civakên ku wan teqlîd dikin. Îro zehmetiya herî mezin ya Müslümanan ev e ku Müslüman ji eslê xwe vedigerin û xwe dişibînin civakên ecnebî. Temamê xweşî, başî, medeniyet, manewiyat, dîn û îslam û nirxên xwe yên fitrî berdidin û medeniyeta bêhindayî û xerabûyî ya Xerbê teqlîd dikin. Pîrozkirina sersalê jî yek ji vanan ye. Temelê dewamkirina civakekê girêdayîbûna nirx û hêjayên xwe û parastina xesletên xwe yên menewî ye. Hêzên emperyalîst vê yekê baş zane. İşğala ku bi seferên xaçperestiyê nikarîbûn bikirana, dixwazin bi seferên çanda emperyalîstî bikin. Dixwazin koka me ya dîn, exlaq, heya, urf û îslamê jê bikin û me ji vanan dûr bixînin. Tiştê ku zayıf bûnê nîşan dide jî yek jê pîrozkirina sersalê ye. Pîrozkirina sersalê dide nîşandan ku çanda emperyalîzmî çi qasa nifûzî nava me kiriye. Sersala ku gelek rezîltiyan di nava xwe de dihebîne û ji bo Müslümanan tu mane û wateya wê tune ye, ji xeynî teşwîqkirina xerabiyan ma çi ji me re tîne. Bi medya nivîskî û dîmenî re li ser medya civakî ev çanda xwe hetanî nava malên me anîn. Îro ji bo kesên ku di telaş û hewlakirîna dara çamê û qilyan dine, ji xeynî xemgîniyê û dilşewatiyê em dikarin ji wan re çi bibêjin. Daliyê din de jî di sersalê de bi bilêtên piyangoyê dixwazin ku bi Müslümanan qumarê bidin lîstin û ev yek jî musîbeteke pir mezin û cuda ye. Wek ev yek xîm nake jî ev yek bi destê dewletê tê kirin. Bi destê dewletê lîstandina qumarê û bûyîna wesîleya çanda emperyalîzmê. Wexta ev yek tê kirin jî li ser kelîmeya piyangoyê kelîmeya millî tê bikaranîn û tê gotin piyangoya millî. Dixwazin vê yekê wek esliyeta civakî nîşan bidin û bidin qebûl kirin. Piyangoya ku tew ji dûr û nêz ve eleqaya wê bi dîn û bawerî û çanda me re tune ye, bi îstîmalkirina kelîmeya millî re henek û derxê xwe bi xelkê re derbas dikin. Em vê yekê baş û bi zelalî zanibin serxwebûna xelqekî hew tenê bi sînorên coğrafî ne, dîn, bawerî, ziman, pêşerûj, îstîqbal, çand û kultur nîşan dide. Xelqekî medeniyet û baweriya xwe şaş bibîne û yan jî lê xwedî dernekeve û teslîmî çand û kultura emperyalîzmê bibe, ev tê maneya teslîmbûna ji emperyalîzmê re. Yani wek Müslümanan bawer dikin, wek ecnebiyan dijîn. Van kesana hebûn û serxwebûn nirx û hêjayên xwe ji destane. Wek Müslümanan bawer dikin, lê li ser medyaya civakî û di heyata xwe de wek ecnebiyan hereket dikin û van kesana azadî û hurriyeta xwe ji destane û windakirine. Netîja van gotinana ev e. Her dewlet û her milletên ku rêw rêbazên heyata milletekî din teqlîd bike, mehkûmî û îdîbûna xelkên dine.